Rastî em ê rengê xwe dîrokê bidin. Îro jina Kurd berxwedana xwe, tekoşîna xwe, şoreşa xwe di Rojava de afirandiye. Şoreşa Rojava wekî şoreşa jinê tê binavanîn. Hevalno em ê di Geverê de şoreşa jinê bikin. Em ê di Geverê de wekî rengê jinê bi zêr navê jinê bi zêr neqişînin hevalno. Ji bo jiyanek wekhev, ji bo jiyanek demokratîk û ji bo jiyanek bi rûmet. Çima em dibêjin jiyanek bi rûmet? Ger ku mero azad nebe, ger civaka mero bindest be, ger li xaka mero hê dagirker zimanê xwe, çanda xwe û desthilatdariya xwe li ser mero ferz bikin, wê demê em ê nikaribin bêjin em bi rûmet in. Û ez neşêm bêjim ev ê kam nav guhî bêxe. Xwedê doxtor xanim, babî çok bêserûber. Ne diyorsunuz beyefendi? Ya babî bêserûber. Ev e kut ke? Xwedê ey çi jê nizan. Kiçe tu kut ke? Ya ne got nesaxiyên min çi ne? Doxtor xanim, babîrîn nesî var ki ma xiste dir. A nexwe. Xweliyê serbest e, him dît xwe bila bixwe. Erê baş e me negot çi kuye daxa bixwe. Erê Xwedê ewa we tê babîr ma ez kulê bikem. Biro rabe der bixe Xwedê ev ê kuye daxa jî nizanî. Ê çi bidî? Ne diyor ya? Xwedê. Bizi çekiyor. Şimdi var ya.